Ji ber êrîşa artêşa Tirk û komên tundrê li ser Efrînê, Zanîngeha Efrînê neçar ma deriyên xwe bigire. Lewma çarenûsa bêtir ji 500 xwendekarên her şeş beşên zanîngehê hatiye guhertin. Beşek ji xwendekaran karîbû derbas herêma Cizîrê bibin û li Zanîngeha Rojava fêrbûna xwe temam bikin, lê belê hin xwendekarên ku heman fakulteyên wan li wê derê tune ne û nexwestin beşa xwendina xwe biguhêrin, bêçare mane. Endama Komîteya Perwerdê ku bi kar û barê veguhestina xwendekaran radibe, Berîvan Xelîl agahî dane me. Niha xwendevanên me beşa aborî dixwendin, mesela beşa ragihandinê dixwendin, beşa bijîşkiyê dixwendin. Vê beşina yê herin Cizîr, vê beşina hersê jî li wê alî tune bûn. Xwendevan gihîştine sala duyemîn, xwendevanin tenê werzek vê re maye. Xwendevan sal nîvik qedandiye, sê sal xwendine, diçin wê alî wê beşa tune. Reşîd Şewqî xwendekarê Fakulteya Kehrûmîkenîk bû. Ew yek ji xwendekarên ku li Şehba bê çare mane ye. Reşîd ji xwendina xwe ya bilind mehrûm bûye, dibêje wî nexwestiye ji malbata xwe dûr kefe û rewşa ew tê de vedibêje. Ev bû heft meh e em koçberî Şehba bûne ji ber ku êrîşî Tirka li ser Efrînê. Ez tevlî hevalê xwe nebûm, neçûm zanîngeha Rojava. Ji ber ku beşa min li wir nîne û xudanê xwe tenê li vir nêlim vî wed'î teng de. Ez tevlî heyva sor bûm ji ber ku wed'î me ê jiyanî zehmet e û xizmetê miletê xwe bikin. Tevî ku bakaloriya wê ji Wezareta Perwerdê ya rejîmê ye lê zanîngehên hikûmeta Sûrî jî xwendekarên Zanîngeha Efrînê qebûl nekirin. Ceylan Cuma xwendekara beşê ragihandinê bi hesret serbûriya xwe parve dike. Em cîrkî bedî herbê em hatin derbasî Şehba bûna. Em nikarin herin ku em nikarin me qebûl nakin rejîmê Sûrî em herin zanîngehê wana dîsa xwendinê xwe kemil kin. Em bi derê Ji xwendinê xwe gît mehrûm bûna. Em nikan bi hewna bi me qebûl nakin û ê me jî dibin fira ca me tune ye. Ke em şagirt in û em ji gî mehrûm bûna. Em dixwazin, em vî dixwazin biftinim bi xwendinê xwe. Hêjayî bibîrxistinê ye ku di dawiya cotmeha sala 2015 de Zanîngeha Efrînê weke yekem zanîngeh li Rojava hatibû vekirin. Di zanîngehê de şeş beş hebûn, wêjeya kurdî, ragihandin, aborî, pijîşkî, endizyariya çandinê, û kehromîkenîk. Piştî destdanîna Tirkiyê li herêmê zanîngeh rastî talankirinê hatibû, xwendekar û mamosteyên fêrkirinê jî ji hev belav bûbûn. Newroz Reşo, Dengê Amerîka.